Bir ragahandina rewşa awartera nêzîkî sed saziyên ku alaqedar bûn bi Kurdî re hatin girtin. Govar, rojname, televîzyon, radyo, komele û saziyên zimên. Dengê Kurdî ê ku bi vî awayî li nava jiyanê hatibû qutkirin, niha careke din li qada wêşengerî, kultur, huner, müzik û kuçeyan vedigere. Hewla ku tê dayîn Kurdî geştir û pêştir dibe. او روش آورتر رابو یعنی در رسمیت در رابو لید پراتیکه دا مرو نکاره بیجا رابویه لاموجه او اتمسفره که آغالی چکری هیچ بردوامه یعنی ام ای سال خبات خواهی ای سال بدن بر خبات 2015 فرق گلک مزنه بگشتی باشه یعنی اول به تایوتی چند مهین داهین یعنی کی پیش کردن چه دبه او جنوت دوا ورد چوان استواتي افكرن ترفت مسر بيشتا جلمه يعني جلمه كو قالي كلامه بتي جلمه دست خو دما ترفت ما بيشترتشن Divan rojanda li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê zêdeyî 10 lîstikên şanoyê bi Kurdî tîne lîstin. Li qada muzîkê jî tevî hemû tengasiyan derdora 15 albûmên nû derketine. Piştgiriya xelkî ya digelber heman jî karê hunermendan hêsantir dike. Dema ku şart zor dibin hem hunermend xwe îdî didêne îdî tiştên xurt derdixin ji ber ku di tengasiyê de ne tiştê xurt dertin û temaşevan jî vî keda hunermendan dibînin û ew jî dibin ya ev hewqas tişt dikin ka em jî piştgirî bidin wan. Li gorî amaran tevî astengî û xwendina kêm jî di sala 2018 da 232 pirtûkên bi Kurdî hatine çapkirin. Li aliyê din gelek govaran jî dest bi wêşanê kir ku hejmara govarên Kurdî li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê gihîştiye derdora bîstan. Rewş hertim derasayî û em bêjin awarte bû. Di nava van şert û mercên awarte de havîna bihûrî me biryar da ku bi navê ziriya bê kovarekê derxin. Bi Kurdî têra xwe weşangerî û kovargerî tê kirin, şano tên lîstin, pêşangeh têne vekirin, fîlm têne kişandin. Bi tenê pêwîstiya me bi xerîdariyê heye. Yanî bi guhdaran heye, bi xwendekaran heye, bi bîneran heye. Destûr nayê dayîn da ku ew sazî û dezgehên ku di dema rewşa awarte de hatin girtin niha careke din kar bikin. Lê li şûna wan hejmareke kêm be jî saziyên nû hatine vekirin. İnisiyatîv û hewlên takê kesî jî encameke berbiçav bixwaretînin. Kurdî ya ku xwesereke mezin xwaribû, careke din li ser rûçikên xwe şîn dibe. Dema ku rewşa awarte hate ragahandin weke me got hemû sazî û dezgehên ku ser Kurdî kar dikirin hatibûn girtin. Lê li ser vê caddeyê dengê muzîka Kurdî her berdewam bû û govenda Kurdan jî li ser vê caddeyê 24 saetan berdewam dikir. Rawîn Stêr, Rûdaw, Stenbol.